Wek hûn dizanin dema ku me kovarek xwendibû navê wê Kubar bû an jî ne Kubar sînemaya serbixwe. Ez bawer dikim ew sînemaya serbixwe bû. Di sînemaya serbixwe de qala Kurdmagê dikir. Kurdmag digot Kurdmag cihekî digot ew tiştekî wek nek ne kovar e lê bi rastî nayê bîra min di wê derê de çi digot. Lê me ve biryare dabû ku em ê vê daxînin telefona xwe û em ê carê em ê hinek tiştên li ser bixwînin. Ev jî do ew parve kirin çi navê wê li vê derê ji li kargehan li what ji kargehan pirsgirêkên stû ew rojê ev parve kirin de bi sem bixwînin. Bi rastî hûn jî dikarin vêya dîn Kurdmag binivîsin li ser Play Google Playê a Google Playê li ser Androidê. Hûn jî dikarin vêya dikarin vêya daxînin. Em berî xwendinê em carekî xira li hemû binirin ka çi heye çi tune ye. Dema ku em vê derê menûya wê dinirin, di vê derê de nivîsa herî dawî, nivîsên bijartî, kategorî, favorî, profîl, eyar, sepanê parve bike. Kategorî em bêjin. Karbûk kategorî de wek hûn dibên helbest û muzîk, erdnîgarî, çîrok, ceribandin, tenduristî, teknolojî, zanyarî. Ez bawer dikim li ser teknolojî zanyariyê ji ber teknolojî zanyariyê min dixwest ku ez viya daxînim û ji ber ku ez jî dixwazim hinek vîdeoyan li ser teknolojî zanyariyê li ser teknolojiyê amade bikim. Min xwest ku hinek tişt hinek tiştên din hîn bibim li ser teknolojiyê yanî çawa biaxivim dema ku em li ser tiştekî diaxivin em ê çawa biaxivin em ê çi çi çawa bêjin ji ber ku em vê jî bizanin li ser teknolojiyê zanyariyê ez dixwazim hinekî bixebitim. Wekî din dîrok, pêşveçûna şexsî, çand û huner, lêkolîn, civaknasî, werger, derbarê me de werzîş, sînema, fîlm, çalakiyên mehê, pirtûk, kovar an jî kovar, wêne, diwar. Em cihê pirtûk û kovara bin re George Gerge Orwell bi navê Eric Arthur pirtûka dawîn ya Virginia Woolfê. Wekî di tiştek tune li vê derê. Me gotu tu çi vê dere me gotu kategorî tenduristî wêne diwar. Ev jî wêne in li vê jî pir du tene hemî du tene tişt tenê hene. Wekî di kategorî dîsa helbest û muzîk, çîrok, hin çîroka binirin. Hin çîrokên ku rengên cuda danên anatomiya jiyandin jiyandinek kuştî his çi bû? Kurteçîroka kurê Qurqorê Begê Dara Gûzê. Ev çîrokane hene bi rastî gelek çîrok hene û di kurmancî de hûn dikarin gelek çîroka bibînin. Ez bawer dikim ew ê jî hemî tomar bikin. Wekî tek favorî profîl profîl û eyar ez nexwazim têkevimê naxwazim derkevim jî. Nivîsa herî dawî em binirin. Nivîsa herî dawî li kargeha Pirsgirêkên stû navpiştê. Ev vaya do parvekirin min bi rastî min xwend jî wek hûn dibînin 30 carî hatiye xwendin, 30 kesî xwendiye, 30 kesî 30 kesî dîtiye. Belku ev 30 kes ew kesên ku da da daxil ev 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 apa danîbin tevger ji bo em vê jî bixwînin yan jî em nexwînin em careke din re bihêlin em vêya parve bikin ew baştir ez parve bikim. Ez ê vê vîdeoyê li vir biqedînim ji ber ku vîdeo bû çar deqe em li em diaxivin ez nizanim were min çi axivî tew nayê bîra min çi got. Em vêya biqedînin di virdan vî vîdeoyê parve kin em ê careke din dema ku ez dixwazim hene hemû tişta lê bi rastî Ez naxwazim hemû çitan ser re bixwînim yanî ew ne hewce ye ku ez hemî çitan bixwînim jî an jî belku ez ne hewce ye û û ne jî ewqas zeman ewqas wexta min heye ku ez hemî çitan bixwînim. Tenê ez dixwazim viya nîşanî we bidim belkî hûn dixwazin hûn dixwazin li xwe re lê binerin bixwînin. Hûn dizanin, hûn fam dikin, ez bawer dikim. Ez ê vîdeo li vir biqedînim. Dema ku tiştekî ez baştir jê hez bikim an jî ez bixwazim li ser kanala xwe jî parve bikim bixwînim ez ê bixwînim. Ez hinek tiştan jî bixwînim ez bawer dikim. Ji ber ku ez xwendinê xwendina tiştên kurdî û. Û qeydkirina wan gelekî hez dikim û dema ku ez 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 nivîsên wan li ser li ser ekranê dibînim dema ku ez dixwînim ev pir kêfa min tê ji ber ku ji ber vîya ji ber vîya dema ku te li qenala min dinire hemû vîdyoyên min bi vî awayî ne ez timî tiştekî dixwînim û min çi xwendiye û hemî nivîs li vê derê nivîsandiye ji ber ku em birçiyê nivîsa kurdî ne. Dest vîdyoyê bi re biqedînim di hedê xatirê we.